Serokê Desteya Danûstankariya Sûriyê Nesir Herîrî bang li civaka navdewletî kir ku sînorekî ji astengiyên ku rejîma Esed ji karê Komîteya Destûrî re derdixe danin. Di lêdwanekê de ji bo Ajansa Anadol, Herîrî got astengkirina karê Komîteya Destûrî ji aliyê rejîmê ve astengkirina proseya siyasî bi tevahî li Sûriyê ye û piştevaniya xwe ji helwesta netewên yekgirtî derbarê darnexistina gereke nû ya Komîteya Destûrî bê lihevkirin li ser encindena kar nîşan da. Ew yek jî li gorî prensîpên kar ku rejîm û Desteya Danûstankariya Opozisyonê li ser lihevkiribûn. Derbarê pêşînyara rejîmê vekşana şanda wê ji civîna Komîteya Destûrî ku biryar bû roja 25 meha borî hati baldarxistin. Serokê şanda Opozisyonê ya Komîteya Destûrî ya Sûriyê Hadîl Behra jî gotibû ku pêşînyar bi fermî ji aliyê rejîmê bû wan nehatine pêşkêşkirin. Pêşînyara rejîmê li jêr navê Stûnên Niştîmanî ji bo gelê Sûriyê bû ku yek ji xalên wê daxwaza şermezarkirina destwerdana Tirkiyê bû Rojhilatê Feratê li endamên Komîteya Destûrî dike û ji ber newergirtina bersivê beriya darxistina civînê şanda rejîmê xwe jê vekşand. Roja 8 meha borî Komîteya Destûrî gereke xwe ya civîna li Cinêfê bi radestkirina hin mijaran bidawiyanî. Di civîna ewlekariya navdewletî de Pederson gotibû ku hin rapor derbarê topbarankirin û şer û pevçûnan tevî lihevkirin û lihevhatinan li Bakurê Rojhilatê Sûriyê hene ku di encamê de bihtirî nod sivîlî hatine kuştin û bihtirî 75,000 kesê din jî derbeder bûne. Komîteya Destûrî weke yekem car di Kongreyê Danûstandinê yê Sûriyê li Sûd jî bi serpereştiya Rûsya di mijdara sala borî de hat ragihandin ku ji 105 endaman navbera rejîm û opozisyon û civaka sivîl de pêk tê. Encûmana Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê jî bi du endaman di Komîteya Berfereh de û bi endamekî di Komîteya Biçûkirî de beşdar e.